Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja dîsa di şeva hicranê de. Dîsa jî li bin barana şevê û li ser rêçên hicranê. Dîsa jî em ê bi hev re dengekî nû, helbesteke din, rengekî din û çêjeke din û bîr û boçûne dîtir. Bi xêrhatineke pir germ ji bo wî Seydayê Ebdirehmanê Bamirnî, helbestvan û nivîskarê me yî delal bi xêr hatî. Ji xwe Seyda derbarê helbestê peyivîn, hewldana ber bi helbestê ve çûyîn yan jî bi awayekî ji awayan zeftkirina hiş û bîra wê helbestê ji dûr ve tê û li cihekî radiwestê û di wê rawestanê de her berdewam dike. Mebesa min jî yanî derd û kulê helbestê jî pir in. Îca em ji kîjan koşeyê dest pê bikin yan jî destpêkirin bi xwe jî dikare hinekî dijwar be. Helbest bê destîrdan dihêt. Min mêje helbest nivîsîne. Helbest dema bi mirovî dihêt givaştinê li ser mirovî diket tu helbestê binivîsî. Bes min boçûneka diye heyt helbestê de. Helbest divêt helbestvanî paşmawekê rewşenbîrî me'rîfî di serê xwe de hebît. Yanî bi hizra min helbest nîvek jê sinetkarî ye. Yanî gelek cara birader wek helbestvan xwe girê den dibêjin divêt helbest hemî dahênan bît û xeyal bîtin û ejnên şi'rê bîtin. Hizra min ew bi tenê bes nîne yanî sinetkarî divêt lazim e. Ez nimûnekê bo te bêjim. Fotografek ew ê wêney digirît dibît di çalakiyekê de 10 wênan 20 wênan bigirîtin ji wan 20 wênan resman di êkî helbijêrît kîşkî ku hez biketin evî wêney ruh ruhya tê de heye yanî livînya tê de yanî tiştekî zîndî ye. Helbest jî helbestvanê zîrek bîtin yanî paşmawê wî backgroundê wî yê merîfî û rewşenbîrî gelek bît yê baş bît destheliya wî di vehandinê de tiştekê baş bît. Dema wêney çê diketin helbest van ruhê dete wî wêney. Teswîrê xwe yê şi'rî wêney dide. Yanî em dişên vê cudahiyê di navbera fotografekî û helbestvanî jî de. Fotograf li wî wêney digerê ew ê bi xwe ruh tê de hey, bes helbestvan vê wêney dirust biketin ruh tê de hebîtin. Yanî bi rengekî dî ez eger bêjim helbestê rast e bo mirovî tiştekî hatî mirov dê wê helbestê çêke bes Di çawa jê bêjî ew helbesta henê helbesteka baş e xwendevayê xwe û ew xwendevayê henê di tam û çêjeka taybet jê wergirît dema tu tiştekê nelif bilivînî ji cihê wî bilivînî. Seyda di wê yanî baş bû em bibêjin te wisa pencereyek yan jî dergeh ji bo me vekir em derbasî dinya a helbestê û şi'rê bibin. Anha di rewşek wek rewşa me de. Belê rewşa me jî ne veşartî ye. Ji aliyekî de sînor, ji aliyekî de zimanê serdest, ji aliyekî de navçe, herêm, zarav û diyalekt û hetanî car caran bêjin devok jî ye. Em bêjin yek dikare helbestekê bi devoka xwe yî gund jî binivîsîne. Û di wê çarçeyê de em ê navê helbesta kurdî lê dikin. Yanî ev jî heger em bibêjin kêşeyekê ya na lê Pirsek wisa jî tê holê, ma gelo tiştek heye ji derveyî van tiştên ku min got navê helbesta kurdî yan jî? Helbesta kurdî heye lê bi gelek zaravayan tê nivîsandin. Yanî ev jî pirsek a me helbestvana ye Mûsa bibêje. Belê, pirsgirêka here serekî di nav me kurdan de li hemî parçên Kurdistanê me zimanekê standart nîne. Ev jî gelek kêşeya dest pê diket. Bi taybetî jî nivîskar û helbestvanê devera Badînan. Bêje min çawa. Dema ez helbesteka xwe dinivîsim, ez devoka xwe dê nivîsim. Vê devokê jî ez pîtên erebî aramî dinivîsim. Li vêre kî xwendevayê min e? Li Herêma Kurdistanê ji ber ku rojname û govar û ev belavokê derdikevin li vara belav dibin zêdetir. Li Hewlêrê, li Silêmaniyê, Kerkûkê zêdetir devoka me naxînin. Êk ji ber ku bazineyê van her çend parêzgehan de nivîskar û yanî gelek tişt hene tu bixînî û gelek belavok û rojname û dezgeh hene tu bixînî û devok jî kêşeyeke diye pirsgirêkeke diye ku ew bû me ku ew zêdetir nivîskarê devera Badînan aşna bibin. Ji layekê dijî ve Ew nivîskarên kirmanc evên devoka me tê digehin li Bakurî, Rojavay, gelek welatên dî me kêşeka dî heye. Ew jî em pîtên erebî aramî dinivîsîn, ew pîtên latînî dinivîsin. Ev jî ji xwe bi xwe kêşeyeka dî ye. Bes pizra min teknolojiya nû ke şêten van qonaxa jî derbas biket. Ew jî eger nivîskar û helbestvan şarezaya wî înternetê de hebîtin. Bo nimûne ez dê ji xwe bêjim dema ez helbesteka xwe belav dikim rast e dê rojnamekê de yan govarekê de dê li parêzgeha Duhokê bi tenê hêta belavkirin û xwendevayê min dê di wê dirkê de bît. Bes ez nahelim di wê dirkê de bi tenê belav bîtin. Malperê tên pîtên latînî derdikevin, malperê gelekî diyê tên yanî ez çendîn cihê dî belav dikim, hewl didim yanî xweş vî bazineyê derbas bikim. Dê çawa sinûrên vî bazineyê derbas bikim dê şikênim û ew tiştê min nivîsî gehîte hemî Kurda da bîte şereke Kurdî. Bes ev her nabîte egerek ku ew şera em nivîsîn bîte şereka Kurdî hemî yanî eva bi rastî kêşe ye yanî heta me zimanekê standard û nivîsîneka êk nebît an pîtên erebî an pîtên latînî bîtin eve dê her bîte. Her wisa diyar yanî yanî wexta ku em tên û nêzî wê kêşeyê dibin û hewl didin şirove bikin yan jî em bibêjin binirxînin teqyîm bikin wisa diyar e ji derveyî mesela ziman wisa kirî ku em bi xwe jî hev nas nakin. Yanî em bêjin helbestvanekî Silêmaniyê yekî li Dihokê her du şair bi kurdî dinivîsînin hev nas nakin. Belê. Yanî ev pirsek em bibêjin çawa ji te re bêjin pirsa bûneweriya me, nivîsandina me, zimanê me, hebûna me. Îca ji derveyî wê jî em bêjin ew derd û kul û hesret û birîn û êş û û xwîn û di wir de jî mesen dikare ziyanekê bigihîne. Bigihîne heta xeyala me jî derbirînê, şêwazê em bêjin bi gewdekirina vê êşê. Eve eve layenek ya eva tu dibêjî ez di ser wê jî axivim. Rastî wesan e jî min gote te ev kêşa devokê ji ber ku her yek ji me bi devoka xwe dinivîsî ji ber ku pît û ewîdî eve pirsgirêkeka dî ne ji ber ku sinûrê di navbera parçeyên Kurdistanê sinûr hatîne danan eve pirsgirêkeka dî ez zî bi ziyatî Berhemê helbestvan ya nivîskarê Rojhelat yê Bakur, Rojava ev hemî negihene ber destê min yê her çende li Herêma Kurdistanê de Kurdistana Iraqê de ev li Başûrî ez baştir bêjim em li devera Badînan zêdetir nivîsînên nivîskarên heko em bêjin Soran yan Kirmanciya Xarû em têne ber destê me ji ber ku li dibistanê jî li qutabxanê jî me her vê vî zaravî xwandîne. Eve eve êk ji ewî diyane bes pizra min Divêt me hindek rêkên dî hebin. Vice ev rêkê tenê saziyên rewşenbîrî bin, çi curekê bîtin, hindek navend bin. Li hinde rêkên dî bigeriyên dê çawan şên. Mifayş teknolojiyê bo nimûne ji înternetê werbigîrin. Nûke ez gelek ji nivîskarên Bakur nanyasim. Çêbî nivîskarên gelekî baş hene û ewî dî hene. Ez nivîskarên Rojhelat nanyasim. Her wekû min gotiye te çawa min got ez babetên xwe bîtên latînî jî belav dikim. Heke ewan jî rêkek heba yanî heta saziyek xwe vana kiriba xwe dandin hinde malperê înternetê heban ew bo nimûne ewî dî kiriban pîtên erebî hatban Ev ê di vadirka jî çêbîtin xanban. Seyda pirsek dijî em bibêjin wisa demekê yanî ew mesela zimanê yekgirtî û zimanê standartî ki te behs kir û demekê ev munaqeşe gur bû. Belê. Yanî pir li dar bû, pir aktuel bû. Lê wisa diyar e yanî dan û stendina bi vê pirsê re jî yanî roj li pey rojê Ew ewên ku devok in. Wisa diyar e ku roj li pey rojê dûrî hev jî diçin. Belê. Yanî her yek em dibêjin êdî dest pê kirî pirtûkxaneya xwe bi serê xwe ava dike. Yanî ew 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 mesele mirov dikare bêje rast e ew mesela ku Mesele gelek rast e jî. Mesele gelek rast e jî. Eger kar ji bo hatiba kirin, kurê zanyarî hatiba karakirin, Da şêt zimanekî gelekî zengîn bû me çêketin. Bo nimûne em li Başûrî bêjîn, Başûrê Kurdistanê bêjîn ji ber ku evên kirmanciya xarê dinivêsin, soranî ku em bêjîn sê çar parêzgehan beramber Badînan ku parêzgeheke geleka biçîk e. Eger vêrê de bî dê ew bi nimûne kirmanciya xarûyê eger zimaneke standart bête dirustkirin jî dê bi serê xin. Bes dê ji bîr nekin me Bakurê hey, me Rojhelatê hey, me Rojavayê hey eve jî gelek xelkê tenê ne. Pizra min yanî şan eger kêşeyên siyasî di rêkê de nebin, Çunku ez bar dikem eger biryareka ya ya vebira ya ya siyasî jî hatiba gelek welatan ku ev çêbûye gotiye ev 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 em çi dikin mesela bo zimaneke standar hema demînîtin û damînît. Em şiyan gelek mifaj gelek tiştê dî werbigîn ji ber ku zimanê Kurdî zimanekê zengîn e. Yekem car me hindek ferheng me êklayî kirban yani navbera hemî hemî devokan de hatibane xwendin. Bo nimûne ez nimûnekê te re bêjim berî serhildana noto êkê li başûrî peyvên erebî li badînan gelek mişe bûn. Bo nimûne bo nivîsîngehê digotin mekteb, bo pîşangehê digotin me'rez. Piştî serhildanê ez van her du nimûna bêjim. Mekteb bo nivîsînge hemiya ji re digotî nivîsînge û nivîsînge. Bo pêşangehê pa me'raz û evel bazarî ne bo pêşangeha nû ke hemî dizane nivîsînge û me'raz çi ne. Eger ev peyvê tenê danan dêmînîtin amraz û tiştê tosa ab xwe dihêne kirin. Eve eve yek şariş ez tiştekî dî bi te bêjim. Me gelek dezgehên ragihandinê tên bo nomine rojnamene, govarin, TV'ne. Radyoyê, televîzyonê, sazînê dezgehên. Evan evan her TV'yekê, her dezgehekî ya hewl day zimanekî bi xwe dirist biketin. Ji ber ku em ji bîr nekin Miletê Kurd hemî yê qonaxa ra derbas bîtin. Bo nimûne em başûrî bêjîn demê rijêma behsa ji navçoy hemî rengekî erebî ser xelkî ferz dikir ku zimanê erebî ferz dikir li bakurî herwesa li Îranê herwesa yanî xelkê me hemî peyvên kurdî yên resen aşna nebûye yanî jêkehî nebûye eger Evan dezgehên ragihandinê bi xwe hindek tiştê ê girtî ne van hemî da da ji fêm ke. Bu nimune ez ez nimunekê bêjim mesela dezgehekî dibêjît qisekerê me gote êk dibêt axaftenkerê me gote êk dibêten yani ev berhindeka berz e bîj ber ku şiniyê têtin yani şiniyê Gelek peyvên kurdî bi sted bîtin yê lê şarezad bîtin bila carê em pêngavekê pavêjîn çi rast e yanî hindî me bo bo her tiştekî hindî me peyv hebin û ev e zengînî û zengîniya zimanê kurdî nîşan didet bes carê de em xelkê xwe hemiyê hîkeyne zimanekê ê girtî paşê em şên nivîsînê xwe de wê bikeyn. Seyda lê Dihokê bi giştî yanî Mûsa bibêjin. Heger yanî pirsek wisa bê kirin bê ka rewşa helbestê. Yanî ji derveyî ew navên ku em nas dikin. Belê. Ji derveyî ezmûn û tecrûbeyên heyî û yên ku hebûn jî. Piştî em bêjin van salan. Belê. Em bêjin piştî raperînê û piştî em bibêjin rewşa nû ya Başûr û xwendina îdî bi kurdî, berfirekirina asoyên xwendinê û perwerdeyiyê û danûstendinê û te behs kir yanî em bêjin kovar û rojnameyî, televîzyon û radyoyê. Aniha piştî vê qunaxê, ew qunaxa ku me behs kir, aniha wexta ku em bêjin helbestvanekî bi navê Ebdurehman Bamernî. Belê. Wê dîmenê, wê meşhedê binirxîne, wê çi bibêje? Yanî bi giştî ha. Bi giştî. Ev Yani xweşbîn e, reşbîn e. Eger husa berdewam biket ez çi geşbîniyê tê de nabînim. Rast e yani paye paye pêstirkê bi ser kevît. Bes ez gelekî geşbîn jî nabin. Ew tiştên min gotî Min destpêkê jî gotî di nivîsîna şerê de ez bi xwe nivîsîna helbestê de min dîtineka taybet bi xwe ve heye. Divêt helbestvan nîveka nivîsîna xwe bidete ser sinetkariyê. Ew sinetkariya henê ji çi têt? Ji paşmawê wî, backgroundê wî têtin. Dema backgroundê devera Badînan Yê biçîk bît, xandeva û nivîser lê dikê min ku li Badînan mixabinî ve ez bêjim me kêşeya hebûna nivîskarî de hey, me kêşeya hebûna xandevayî de hey. Eger min helbestek nivîsî, ew helbesta min di rojnamekê de yan govarekê de belav bû, Çi xwendin bo helbesta min nehatine kirin. Xwendin mercîne îlla xwendineka rexneyî bît yanî xwe birader jî yanî gele cara ez helbesta xwe bi nimûne dê belav bikem çêdibît kêm kêm dêxînin. Eger hate xwendin êkî gote min were te di vî paragrafî de çi gotiye êkî biraderekî rexne li min girt em li bi nimûne êketiya nivîsera ez bêjim yan hindek cihêt rûniştinê hebin Min helbesteka xwe nivîsî em çendek rênişîne xwarê me helbesta xwand û wan têbînî û pêşniyarê xwe bo min gotin me danûsandin kir hosa edebiyat û helbest pêş dikevîtin. Wenîne yani bi rengekî giştî helbestvan me gelekî tên dûkê. Taybet êk êk Ez xwe bi şaşî dibînim ku hikûmeta me ya herêmê wek qenciyek devera Badînan kir me du rojnameyên rojane hebûn û me çendîn govar hebûn ku ev e zengîn yeka ragihandinê detê bes ez planekê reşbîn jî berexe demê ji ber ku dema te Gelek dezgehên ragihandinê hebin, bi taybetî rojname û govar. Rojname wekî rojname rojane jî bîtin wekî aşekî ye. Tu çend bikeyê her divêtin. Dema rojane me laperê edebî hebîtin, bo nimûne me du rojname hebin, tu çi tiştî binivîsî bibe yê dê bo te belav bîtin. Dema te kemiye wergirt, te new'iye newergirt, yanî her tiştekî bî dê belav bîtin. Li vê dirkê min bi xwe Li rojnama war min goşek hebû, heftiyê carekê bû, navê wê Zimanê Qelemî bû. Her car min şairek wergirt, min helbesteka wî wergirt û min li ser nivîsî. Yani û pertûkek jî dibayekê min çêkir. Min ev hemî kirine pertûkekê de. Geleka meselen Helbesta xwe anivêsî û gelekê jê raziye bes me kesê teniyê dizîrek. Yani paragrafekî da tiştekê gelekê nimûne û yê ciwaniyê înay. Bes dema kes nebêjtê ka were ev te çi kiriye, ev te tiştekê caniyê nivêsî, çêdibît bo wî careka dî tiştek Çênebîtin ku tiştekê cantir binivîsît. Ma mirov çawa zîrek dibîtin? Eger hez her min nivîsî min bi xwe dana min min nivîsî kesê rexne li min nekir min nivîsî kesê destxweşî li min nekir min nivîsî kesê negote min xirab e min nivîsî yê dî ez neşêm dahênanê bikim. Di wê çarçeweyê de wisa bibêjin nifşê nû yanî ew nifşê ku bi kurdî perwerde bûyî bi kurdî xwendî asoyên wî bi kurdî hatine bistirîn û ew Yanî mirov çawa dikare bibêje? Me Yanî eger em em nifşê we û cîlê we bi şêwazekî helbesta xwe û şêwazê xwe û em bêjin strukturê xwe û lê ê nû çi dikin? Ez şêm pirengekê dî vê bêjim. Me em şêm keyna qonax. Ew qonaxa me û pê de yê me jî mesela hindek ji me master hebûne û pê de qonaxek nûke peyda bûy teqrîben çend gencekê gelekê baş me dohikê hene nivîsînên wan wek helbest çîrok tişt gelekê can nivîsin. Bes gel vê jî de Me gelekê dî hene her wekû min gotiye te ji ber ku mesela helbesta wan dêt rojnameyê dihate xwarê û çiku zîka rojname hebû çend tefrê kirba dihate belavkirin ew jî xwe bi helbestvan zanît. Eger em wê nekeynet gel yedî nehejmêrîn me hindek nivîskarên gelekên başê peyda dibin. Ekîd jî Yani ew jî heyî. Ew jî min gote te ew jî heye bes Ekîd jî tu tiştekî hesab ke. Yanî merc nîne hemî her kesekî tiştê xwe belav bikir ew dê mînîtin û an namînîtin. Yanî ne her kesekî kebrayekî nivîskarekî yan helbestvanekî pênc şiir yan 10 şiir belav kirin ew xilas yanî bû helbestvan û xilas. Merc nîne yanî çi car ew nîne. Gelekî hey meselen çêbît pare hebîtin diçît helbestên xwe lêk de tu kete bi xwe çap ketin û belav biketin. Bes ew ew ne helbest bes. Em ê behsa hindek pirsgirêkê dî jî bikin. Bila. Bi taybetî jî meseleyên rexneyê, meseleyên em bibêjin danûstendinê û em ê hine behsa hindek çavkaniyan jî bikin. Yanî ew kesên ku aniha bi vê peyvê mijûl dibin. Her wisa em ê behsa helbesta ku îro li ber dest e hetanî kîjan radeyê dikare Em bêjin rûdan û bûyer û êşê bi xwe hilgire a ku komelê, civatê, Kurdê, Kurdistanê, sînorê, birînê, şehîdê. Ew jî em ê behsa van pirsa gişa bikin lê em ê li helbestekê guhdarî bikin. Bera pişkî wilo em ê ji bêhna xwe berdin. Tu jî wilo em bibêjin cara pêşî ez jî dixwazim guhdarî jî bikim. Fermo. Katê çi ji me re bixwînî pêşî? Min helbestekî hey ji Şingalê bo Kobanê çend henaseyên veqetiyayî. Ez lê wê xînim. Çend henasên veqetiyayî. Çend henasên veqetiyayî. Belê. Belê. Ji Şingalê bo Kobanê çend henaseyên veqetiyayî. Tîror. Çekê wan îman e û bi navê Xwedê û pêxemberan berokê şerî digirin û pêşrewiyê dikin. Xelîfe ne û emîr in, cîhadî ne, xwekuj in û mirovayetiyê nizanin. Dêr û mizgeftan, mekan û mezarê pêxemberan ji binî radikin, dipeqînin. Xewna wan, xewna hemiyan jî êke biheştîne û dê heftê hûriyan bi dest veînin. Şehîd. Ew bi navê Xwedê şerî dikin. Li bin bin alayê La îlahe îllallah dikevin û disekitin. Em bi navê axê û netewey û namîsê bergiriyê dikeyn em dikevîn û şehîd dibîn. Daiş. Îslamiyên evro ne û bermaykên ewên ta dihîş mîza hêştiran vedixwar. Bi navê cîhadê cîhad û nîkah diken. Bi navê fitwa û şirîetan xelkî serbir diken. Bi navê fitûhatan jina dikene kenîze û bazarî û kirîn û firotina pê diken. Di kurtirîn pênasa xwe jî de cîhadî ne û xîlafetê nû diken. Pêşmerge. Li çiya pêşrewî dikir û ji çankê û rextî zêdetir li piştê nebû. Kesê padaş nedikir û sîngê xwe dikire çeper. Li deştê çav netirse û di pêşrewiyê de ye. Berevaniyê ji axa xwe diket, çi pîroziyan napeqînît û xwîna çi kesan bi dest dan venîne. Rêzê li mizgeftan girît, dêr û mekanên ayînên dî, mezarên pêxemberan pîroz radigirît. Fêr nebûye jî li hîviya çi padaştekî ji kesekê wergirît. Welatên Rojavayî digotin digotin ew ne mirov in, ne dîndar in, ne ji keltûrê me ne û piştê tê bikin. Digotin xwe ji welatên wan bikirin, her kesê têkeliya wan bît mîna beraza lê dihên gawir in. Di êkem hewar jî de. Ji bilî Xwedê me kesê dî nîne Kurd destê xwe li ber vegirin. Welatên Erebî digotin ew mirov ji dînê me ne, heqî zanin û em pêk ve birayne û berê xwedana me êk qîble ye. Li êkem hingaftin jî ji bilî wan Me ji kesê ref nîne û mêjûyê bi dehan vegêran tê de hene, me serbirî diken, jin û kiçên me bi wan helal in kenîze ne. Kirîv. Dengê kirîva min ji dûr dihêt. Ji mêje vî dengî di guhê min de neqîjandî û ji mêje ciwaniya kirîva min neketiye ber bazarê kirîn û firotinan. Bêhna kirî va min ji dûr dihêt giyanê min li defê ye û cestê min li vêr e. Kobanê. Berxwedana Kobanê qaramanî û rikatiya Kurdan çeperan da nîşan da. Nalîna Efrînî bû simbula berxwedana jinê li cîhanê. Arîna giyanê xwe kiriye qurban, berê xwedana cîhana erebî ji bo jinan vegerand. Jin ne mid'e ye û ne bû cîhadin nîkah e, jin dayik e û xwişk e û hevjîn e û berxwedan. Serçavan. Seyda di yanî hindek tişt hene dikarin biçûk bin lê di wateyên xwe de, di pêngavên xwe de dikarin mezin bin û gewre bin û lê destpêk yanî di malbatê de, di binemalê de hebû şair, şiir. Di malbata me de Bamirnê yanî. Di malbata me xwe de çi şair û nivîskar nebûn. Bes Bamernê Ez şêm bêjime te li devera Badînan hemiyan melbendê rewşenbîriyetê ye. Yanî gelek cara em bajêrê Zaxo dibêjîn her kesekê ji ava xabîrî vexar dikaniya hunerê Kurdî ye. Em em bi vî rengî dibêjin ji ber ku gelek stranbêjê ji rabûn. Bes Bamernê melbendê rewşenbîriyê li devera Badînan hemiyê. Ji ber ji ber ku têkeleyeke ji hemî Îca xwe eşîre yanî gelek gelek adat û teqalîd û rewş û tîtal û keltûr hatîne nav da. Me di Kurdî de em gelek cara dibêjîn here mileta bigire edeta. Merem vê dirkê çi ye? Ew pênasa hîngê me bo rewşenbîriyê kir her eve bû. Ku dibên here mileta bigire edeta yanî dema gelek milet têne nav êk gund da Rewş û tîtal û nîv tişê tûsa digirin. Belê. Ji bilî vê jî tekya şêxî lê hebû. Yanî feqî û ewîdî û malbendekê zanistî bû qutabxane lê hebû. Min pertûkek heye şairên Bamernê. Her çende min ser edebê klasîk şûl nekiriye bes ji ber ku min min bûşahiyek valatiyek dît li deverê ku ev kesên henê şairên henê klasîk berze nebin min xwe lê kire qidan. 11 şairên klasîk min navê pertûkê de Herî navdar nava ti kî Seyda? Herî navdar êk şwana Husnî Bamernî, Ehmedê Nalbend, Şêx Giyasûddîn Neqşebendî. Ehmedê Nalbend jî ji Ehmedê Nalbend her çende dîwana xwe de di jiyannama xwe de dibêjît ez xelkê Amêdiyê me û Bamernê me û xwişka me yanî gelek nava dibêjît bes Babê Ehmedê Nalbend li Bamernê hatiye ser dinyayê. Ehmedê Nalbend jî ser li Bamernê hatiye ser dinyayê. Min gelek cara wek Bûkenî û Ewîdî min digotî eger Ehmedê Nalbend ji ava kaniyê Bamernê nevexwariba, zarokîniya xwe li Bamernê mezin nekiribaya, rengê Ehmedê Nalbendekê dî jê peyda biba. Yanî ev ê hey. Lê zarotiya te li wir? Zarotiya min li wir bûye. Li wir bû. Ta 16 saliyê ez li wir bûme. Piştî sala 85 86 barodox pîçekê têk çoy û çend hêriş hatine kirin û Bamernê bû êk ji deverên yê qedexekirî ku xelk tê de bimînît. Em neçar bûn malbata me em hatîne Dihokê. Û ana rewşa wê çi ye? Nûke rewşa wê baş e. Geş bûye, mezin bûye. Rewşa her çende. Yanî yan koçber bûne hatine bajara û. Ev ê hatine bajaran, ev ê hatine bajaran gelekê li bajara yê diman, yê li mayne li bajara. Hindek nukel bamernê hene bes bi wî rengî ya ya rewşenbîriyetê û ewîdî rengê ew pîte dan pê nehat bîte dan. Yanî li dîf her wek ku min gotiye te cihekê rewşenbîrî bû bo nimûne Salih Yusufî êk ji nivîser û siyasetmedarê zîrek e li Bamernê ji dayik bûye. Ji dayik bûye û heta ew Seyda dibêjin Seyda Salih Yusufî deyka wî Seyda Fatma êk ji wan kesa bûye ku zarokên gundî hemî çûne defê dersên Quranê dixwendin. Yanî ew Seydaya Salih Yusufî jî bi wê şwê maye. Yanî Bamernî. Ji Bamernî e. Yanî wexta em bibêjin Bamernî mebest li Bamernê ji dayik bûye yan li wir Bamernê ji dayik bûye û zarokên ya xwe jî vexwarina vexwarina avê. Ew balkêş e û Ana danûstendina te ba Mernîx çawa ye? Yanî piştî van salan û dûrketin û zaroktiya li wir mayîn û şair, şiir, bîranîn, yadîgarî. Ez ji bilî wek helbestvan ez nivîskar im jî. Min çend pertûk hene. Ta 16 saliyê ez li Bamernê bûme. Jiyana Bamernê jî salet heftiya û heştiya de şevbêriyê di kurdewarî hebûne. Di wan şevbêriya de çîrokên folklorî bo nimûne û şevbêrî û distar û ev tiştên hemî. Ev hemî bo min bûne backgroundek. Dema ez têm vê gavê rojname û govaran de babetê di xwe dinivîsim. Evî backgroundê henê hemî bo min dibîte paşxaneyekê yê rewşenbîrî ku ez bişêm nivîsînê di xwe de destheltir bibim. Yanî ez çawa bêjim yanî kabrayek kesek di karekî de yê şareza bît bes eger çi xelfî nebîtin dê gelek zehmet bibet heta ku wî karî dirist ket. Bes eger xelfiyek hebîtin Çi zehmetê nabet her tiştê wî divêtin dê di gavê de hetin. Yani em şên bi vî rengî jî behs bikin. Belê. Ez gotarên ji bilî wê gotarê jî ez gelek cat nivîsim gotarên edebî guşên rojnamevanî. Vija di van gotarên edebî de Ez gelek vegerên xwe yên zarokîniyê yan ew tiştên ez bînim ez di wêrê de behs bikim. Ev e jî Seyda kovarek jî hebû we derdixist yan? Min ez sernivîserê rojnamekê bûm, sernivîserê rojnama Çavdêr. Paşî ew piştî veqetiyaneke biçîk me govarek derêxist. Ez sernivîserê govarê bûm. Her çende ji ber krîza aborî eva li Herêma Kurdistanê peyda bûyî Govara me eva sal û nîve hatiye rastandin bes ne me ne bi wê ramanê ku êkcar hatiye rastandin yani Bendî derfetekê. Derfetek çê bibîtin em dê govara xwe vekeyne ve. Û kovar yanî bi çi mijûl dibû? Govar Edebî bû yan giştî? Zêdetir ez şêm bêjim giştî bû. Zêdetir giştî bû. Me bes me cih terxankirî hebû çend lapar bû edebiyatê me tê de hebûn. Me helbest tê de belav kirin, me babet tê de diazirandin, babetên edebî me tê de diazirandin. Yanî me xwe li vana jî dikire xwe. Û li li ku çap dibû li Duhokê? Li Duhokê çap dibû. Dîzayna wê û nivîserên me hemî jî li Duhokê bûn. Danûstendin çawa bû pê re? Gelek baş bû. Gelek baş bû. Rojname destpêkê rojname bû. Hate xwendin ji ber ku me ez şêm bêjime te ne ku ez sernivîskarê wê jî bûm bes rojname û govaran da ne wekî radyo û TVyane tişt dihête xwendin gel exbara berze bît ya me wek erşîfiyê may yanî her kesekî hez bike şêt erşîfî jî bisifrîten Di rojname me de û di govarê jî de me gelek babet azirandin ku li devera me li Duhokê ew babet renge çi layenên dî net azirandin. Yanî me xwe li gelek babetan da babetên azad yanî girêdayî jiyana xelkî, giyaradayî siyasetê me diazirandin. Yanî me dergehek derbas kiribû wek azadiya rojnamevanî. Û em bibêjin heger em behsa rojnamegeriyê bi xwe bikin. Belê. Weşan û Rewşa rojnamegeriyê û em bêjin rola wê di geşkirina pirsên edebiyatê û helbestê û. Gelek e. Yanî. Min min pertûkek heye pertûkek wek vekolîneka meydanî ye zêdetir navê gomana di navbera rojnamegeriyê û wergirî de. Li destpêkê babetek bû min govara Metîn de li Duhokê belav kir. Paşê Min dît babet gelek yê girîng e. Me li ser devera Behdînan hemiyê nivîsî. Ew çi tişt e xwendevay yan ne bes xwendevay wergirî rojnameyê aşna naket yanî têkelê diwana her duka mukum bikin. Eger te rojnamevaneka çalak nebîtin, rojnamevaniyeka çalak pertûk û rojname govar hemî ve Tu neşê beref medenîbûna civakî ve biçî. Tu neşê demokrasiyetê şor bikey. Bêje min çawa? Bo nimûne li devera Badînan me gelek car rojname û govar nagihîtê. Bo nimûne qezayeke wekî Amêdiyê govareka baş lê heye, çend radyo, malper lê hene. Êk kuşka firotina rojname û govaran lê nîne. Gelek komelgehên dî mezin jî Dema rojnamevaniyeke azad nebîten, deselat bo kê dimînît? Deselata eşayîrî xurt dibît. Bo nimûne kêşeyên civakî gelekê teyn, eger kêşeya civakî rojnamevaniyeke azad te nebît xwe li kêşeya civakî bikete xwedan, kî mifayê jê werdigirît? Deselata eşayîrî jê werdigirît. Ji sotina jinan bigire, ji kuştinê bigire, ji babetên xîndariyê bigire, bo nimûne kesekê Dewlemend bîtin zoriyê li kesekî hejar biketin. Yasa neşê rolê xwe bigerît. Bo nimûne gelek kêşe dê dê dirust bin eger rojnamevaniyê xwe lê nekire xidan ji ber ku çêdibît an yasa dê çavê xwe lê niqînît an yasayê ageh jê nîne dê ew babet Kêşên eşayîrî hêne çareserkirin. Kêşên eşayîrî jî kî zerarmendê êkê ye? Kesê lawaz e. Kesê lawaz jî civakê me yê Kurdî de zêdetir jin e. Jin baca van van vî keltûrê paşvemay diketin. Bes nimûne me hene çend nimûnek li Duhokê Kêşet jinan hebûn, jinek hate kuştin li deverekê, rojnamevaniyê bi hemî hêza xwe ser kar kir, înternetê û malperên civakî û ewdîya li ser kar kir, yasa neçar e biçît xwe lê bikete xidan. Yanî givaştinê peyda kir. Belê. Em guhdarî bikin. Ez hez dikim. Fermo. Min vê carê çi ye? Vê carê tabloyek ji bêdengiya ye. Em dê beref aşiqan, dîdara aşiqan û ewî diya veçîn. Her çende di şi'rê de, di şi'rên xwe de ez nahêlim tenê babetek tenê bîtin. Yanî gelek babet êk. Belê. Fermo. Tabloyek ji bêdengiya wê. Her dema cigarekê dipêçim û hildikem di nav dukêla wê de ew ê dibînim û wek çikilê tên cejnê bi sorava lêvên xwe tama devê min şirîn dike. Jinek li berê vey pencera min hemî tiştên min digelin û çîrokên min xemên wê diazirînin û xembariya wê jî pehlewanên çîrokên min ditirsînin. Di navbera min û wê de dîwarekê şûşe ye û dema destê xwe pê de diînte xar, ez li vî rexî hez bi henaseyên dilê wê dikem. Tabloyeke û hemî rengên wê ez û ew dikêşîn. Ez koma rengên tarî me û ew koma rengên vebûy. Jineke û ne ji rengê çi jinan heku ez li bîr li cadê dikem ew bîr li piyasan diket dibî te heyv û silavê li jûra min a tarî diket. Ez û ew di êk ber perda xewnan dibînîn, dibîne şi'r, çîrok, dikevîte ser ezmanê aşiqa û nivîsînên me li ser perên ewran digerin û dihêne xwendin. Jinek e. Dema di nav mêrga dilê min de rûniştî, min ageh ji pêjina wê nebû. Kilîlên jûrên min hemî digel wê çûn û ji hîngê û hêve ne ez dişêm ewê ya berze bibînim û ne ez ê berze dişêm xwe bibînim. Jinek e. Hêşta li berê vey pencera min e û şerm ji bextewerî û tinêyatiya xwe diket. Bi behaneya eşqê di pencereyeka vekirî de li heyvê dinêrît. Jineke. Jineke kuştina tinêyatiya xwe bo min dikete komênt û di tabloyekî de dinexşînît. Hemî tiştên wê ez di vî tabloyî de dixwînim. Ev tabloyê ji rengên tarî û vebûyî têkel. Çend rengên min di nav de hene, hind girêkên min jî bi rengên wê ve didiyar in. Ev tabloye çi tabloyên dî venaçît? Ev jine jî ji çi rengên diyên jina nîne? Sê nîvekên şevan şi'ra bo bixwînim, rengên wê tuxtir dibin û henaseyên wê germtir. Gelekî gelekî spas. Spas. Seyda em wisa bibêjin. A niha çi li ber dest heye? Min Wek proje, wek em bibêjin. Belê. Min helbest çar dîwanên helbestê dinivîsîn. Belê. Ez hez kem ez vê bêjim. Belê. Destpêka min li sala 87 dema min helbest nivîsî min helbestê dest pê nekir. Min çîrok dinivîsîn. Çîrok nivîsandin. Sala 87 di wî serdemî de serdemê Iraqê de rojnama guval Duhokê nebûn. Rojnamek hebû li Bexda derdiket Hawkarî rojê çarşemî derket li bîra min e baş. Min çîrok nivîsîn. Min hez kurt nivîsîna kurte çîrokê dikir. Min kurte çîrokek firê kir û ez û biraderek pêk ve çûn. Wî şi'r nivîsîn, min kurte çîrokek nivîsî. Me firê kirin, şi'ra wî hate xwe çîroka min belav nebû. Bo belav nebû, xetê min yê nivîsînê yê can nebû. Û ji ber ku ev li Bexda jî hîngê digot nema ev li ser taypê taypê dikin hemî ereb in û zêdetir kurdiyê nizanin. Gotî her peyvekî hîn binivîsin bi rengekî dî xîçekê lê bikin. Min bere xwe daye min gotî sal ez 17 sal bûm hêşta min gotî ez jî hema şe'r pisinayîtir e her rêzek êk peyvan du peyvin Min şi'rê dest pê kir. Min bo şi'rê kar kir, min şi'r nivîsî. Her çar berhem li Duhokê çap bûn. Her çar berhem Duhokê çap bûn. Vê dimayê ez hinde car çîroka jî kurte çîroka dinivîsim. Bes çîrokê jî. Te çap kirin ya na? Rojname dora min ê belav kirin. Bes wek dîwan min belav nekirîne. Û anha çi heye? Anha min Proje romanekî destî da. Roman. Min ya berev dimahîkê vebirî. Ez bar kem jî min tiştekî caniyê nivîsî. Ew caniye ez jî behs kem ne ser çiku her çekê mirov binivîsîtin mirov dê bêt min cana nivîsî bes ev şehdeya çend nivîskarên romanê nivîsîn ku min dema min nivîsî min gotî ez hez dikem hîn bixînin kanê têbînî û ewî dî yanî dîtina wan ez vê dibêjim. Belê belê. Te got bi dawî bûyî ya na roman? Mina bi dawî înay teqrîben mina bi dawî înay yanî demînî ez çap bikem ku bête. Ji derveyî romanê tiştekî din heyî? Ez babeta dinivîsim. Min ji bilî wê min ser romana devera Behdînan ez nivîsîna ser nivîsim nêzîkî 12 romana min ser nivîsîne çend govaran da belav kirîne bi nimûne di govara peyv de di govara metîn de di govara raman de di rojnama war de min ev hemî belav kirîne ez milbere Ez bikeme nizikî 20 romanek el ser binivîsim û vana hemiya kom ve bikem û şinî vekolînekê bi deme ew nimûnêt min jê girtîn min ser nivîsîn vekolînekê bi demê roman devera Behdînan yanî her taytilekî ez bû bidanim. Di wê çarçeweyê de em bibêjin bi taybetî pirsa helbestê ye bi kurtî ji xwe em ber bi dawiya bernameyê diçin. Belê. Pirsa rexneyê eger em bikin bi kurtî yanî helbest û rexne. Tiştekî ji hev re dibêjin li deverê ha. Yanî em bêjin çar dîwanê helbestê der diçin. Em bêjin rexnekirina wan, nivîsandina derbarî wan. Yani tu diye gelek caran em ji hev dûr jî dibêjin, dibêjin xwezka hinek binivîsîn ji bo em şaştiyê xwe fêm bikin û dolmendî û der û îş û lê halê hazir yan wê pesim bidî yan jî wê dev bavêjê û êrîş bikî. Yani ew Ew tiştekî wisa dikare rûnê yan jî rûniştî yan. Di helbestên min de gele rexneya lê hatiye kirin. Hatin. Ya hatiye kirin û hatiye belavkirin û vekolînên zankoyê li ser hatine kirin. Me ew dixwest. Vekolînê zankoyê li ser hatine kirin û ew vekolîne henê di govara Metîn de belav kirin û yanê tiştê tosa hebûne. Ekîd helbest bê vekolîn û bê rexnekirin neşit. Helbestvan. Neşit pêş bikevîtin. Pizra min neşit pêş bikevîtin. Yanî helbesta nûke wekî helbesta Nal Ehmedê Nalben nîne bo nimûne tu dêxînî û xelk dê guhdariyê ketin û ji ber ku çi tiştê dî nîne xwe pê ve mijîl biket. Helbesta vê gavê ji ber ku tu yê wêneyê tê de tu yê tê de berhem tînî yanî tu yê Tu yê ez şêm bêjim te tu yê tiştekî dixuliqînî yanî tu yê zîndî dikey tiştekî bê rehiyê bê giyan tu yê zîndî dikey. Ew zîndîbûna henê vê kesek te bi nirxînîtin aya tu tu çi dikey. Her ji bo vê jî ez xwe Facebookî de bo nimûne min grûpekê çêkirî grûpê şi'ra Kurdî. Beş şaira ez wergirim li devera Duhokê. Gelek kes mesela dê şi'reke xwe tê de helbesteke xwe tê de belav diket em komêtê xwe nivîsin. Yani ez wek nirxandinekê demê. Ji bilî wê jî min gote te min pirtûkeke çap kirî zêdetir ji 50 kesan min şi'rê wana lanekî ve nirxandîne. Seyda pir kêfxweş bûm me hevdû dî. Her wiha ez ê bi navê te û bi navê xwe xatirekî pir germ ji temaşevanan jî bixwazim. Di gelek pê xweş be. Bi her hal bi hêviya gelek carê dijî em hev bibînin. Çi li Silêmanbîn be, çi li Dihokê be û bi hêviya ku her û her em bikaribin li hevdû guhdarî bikin û derd û kulê xwe ji hevdû re bibêjin û em bêtir hevdû nas jî bikin di wê çarçeweya xeyalê de û peyvê de û afirandinê de û derd û kulên hevbeş. Belê bîner û temaşevanên hêja bi navê xwe her wiha bi navê mêvanê xwe Seydayê Ebdurehmanê Bamernî xatirekî pir germ û spasiyeke pir germ jî ji bo wî temaşekirin û guhdarîkirinê. Hetanî heftiya bê bi hêviya ku dîsa em hev bibînin, şeva we ya mayî xweş be. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.